Navê me Îbrahîm Uzayî ye, ez ji Batmanê me. Ji carkê cara rehmet dê bavê hazir û guhdara dibêje zelal min zengîn hebî. Dibêje vê ca malê wî zehf bî, ew jî îxtiyar bî. Îca Rabî Seha got kurê xwe, got kurê xwe bizewice, wextê tew zewace tu mezin bî, kurê wî kir tiştkê nate. Kurê wî tişt kir, tiştkê nate, berdûş welî bî, welhasil gotin got wezîrê xwe çi bikê, got belkî vî kurê hev zewicîne, belkî hema ji xwe re demê jin anî bielime îşkê, wezetkê, filankê, emelkê ji xwe re bike. Rabî ser xwe got te kî divê divê illeh tu bizewicî hega nazewicim got divê tu bizewicî hega tu nazewicî illeh divê tu bizewicî zorê Rabî ser xwe zor lî kirin vêca got nexwe wî ji xwe re got wî ji xwe re got ez ê behsa yekê pîs bikim daxine belkî bavê min oxa qîmê pî neyne neyne ez jî nexwe ez ê bixim ekil bîm ne ew din. Gote kî divê tu bê tu bijî. Rabî Sexo got baş e. Gote kî divê got ez ê bijîm. Gote kî divê kurê min. Got ew keçika şêv de hatî mala me bêrduş sîtil li desta de bî ji xwe re digera. Got got me hin mehîr dayî û hin nan dayî. Got me ew keçi divê. Kî keçike? Got ew keçika kûn li tenişta gundê me ye baba got feqîr in. Zarokê wî varê tên ji xwe re şîvê digerîn nava gund got me ew divê. Ê got heyran te kî bivê ew be ez ê wê bînim. Ji wî we web ji bavê wî nayne. Avî anî kirin çanî varê çûn mala wa. Selam aley aleykum selam wezîr û axa hakim rabî sexa çûn mala xîre. Ji tirsa fihêtiya ezmanê diyayê bavê şikestin. Got wala em feqîrî dê me qey zarokê me çûne nava gund, nava mehelê tiştin dizîne lew ev siltan hatiye vê dê, ew axa hatiye vê dê, ew mezin hatine mala me. Vêca ezmanê wan şikestin xeber nedan ji fihêtiya. Vêca wezîr got axayê min Got li vê, got tu bi xêr hatî, tu xêr e tu hatî min vê dê. Wezîr dewsa bavê keçikê xeber da. Got wala em hatkî mirovatiya hewa vê malê û dilê kurkê me li keçika hewa heye, wextê hûn kovî bidê me, me divê ev mirovatiya hewa. Got wey ser sera, ser çava ma çi weha nadem te. Wezîr cewaba bavê keçikê dide. Bavê keçikê diya keçikê dey nake. Welhasil. Êga nexwe hinç te re va tişti pere ne, bigire, sipê jê re bidin hûr û mîr, Xuda hez ke ev pêncşemo bê em ê keçikê bibê. Got bila ser çava wezîr dibîje. Desta wê weke kîse weke kide gûre tijî pere bî, desta wê ji ber paşla xwe deranî bavê zavî, danî wê erdê û ewî jî wezîr jî hulî bir danî ber çûka bavê wê û diya wê. Ê de ku wezîr got mala te ava El Fatiha, Fatiha xwe xwendin wezîr û paşa û mesela zava û evên vê re girgire vê re çavê hemî derketin hatin ew kîsê pere haştin wê erdê. Vê caman heyirî got, mêrê jinkê got tu zanî got jina xwe tu zanî çi ye ga bihe filîm ketînin sirê me. Bi sirê xwe tekem keça siltan dil nake kurê siltan dil nake bi keça min e keça me her şêv çi mala we gerê. Ev ha îşin vê tê de heye. Xuda ev kîsê pera danîne vê dê diqine me bêxin dis. Destê xwe nedeyî hermet. Ço dû darik anîn dar anî hulî pî girt. Weke tu mişkê mirî bibê bav jî. Wa kîskê pera girt birê xist wê kulekê de û tiştê danî ser. Got diqine ne sipêr nebjî wellahî bilehî destê me va kîsê vî perî neketiye. Axekî bê sibeh bîrek mîrek jî çend wê dê got ka em çi jê re tişta bikerê. Mêrê got jina xwe Xwedê rast e. Qey Xwedê Teala hez kiriye. Xwedê waya nexwe. Mesela me digot qey vir e lê belê dê me rast e. Welhasil ca zavî jî hat şan jê re tişt kirîn, keçika gew kirin bîk birin. Ê ê birin. Heftiya wê qeda dîsa eynî naşixule. Meha wê qeda dîsa naşixule. Sala wê qeda naşixule. Tu guhdanê nade jina xwe. Welhasil go kurê min tu çima naşixulî? Go wala min dil ketiye yekê de ev hene bi keyfa min e lew dîsa naşixule. Ew kiya? Go wala ez wê nas dikim, bav tu nas nakî. Ez biçim epî ve biçim izna te heye? Go yela izna min heye. Hema here tu kî tînî bîne. Ew ci radibiste xwe dijin periya keça şahê periya mala kal bajar kiye li gund kiye îdê nizar kû de ye jî. Ama welî diqene xwe bireve. Welî vir welî kir diqene ji bo bavê xwe bireve. Welhasil rabîse xwe çû pirs kir çû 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 mala vê jinkê. Demê diçe mala vê jinkê mala vê jinkê ev jinka çi însanê pîve biçe bixwaze Sihiriyê li wa dike, waş hiş têxe. Wey dîna li wa dike. Ev zelamê hecî wey dîna lî kir û pîştê rizat bide mirîşka û biçe ber kuleka kir tişt tu dinaye, aqil sêrî de nema. Yê li wê erdê rê dinê heta îvarê wa qunkê çixara ji wê hewşikê dibe tixir çûpê de û başqe tiştî dinake. Ma, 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 meh borî û du meh borî, sê meh borî, sal borî ev kurê ha winda bî. Û hingî pirsin, napirsin ku rêgew naxwey. Welhasil jinkê got xezîrê xwe mamo got got Xwedê neçin got Xwedê mêr şewe nika vî kurê bibîne. Got çira? Got ez zanim. Got gotiye ez ê rem yek jina xwe spehîtir bînim. De bila vê co bîne. Gotiye heke min yek jina xwe spehîtir anî Ez esê hingê te berdam. Keçikê gotiye tu yek ji min spehîtir nabînî. Welhasil radibise xwe diçe tu nika ji nabînî. Welhasil diçe wê dê. Keçikê jî rabîse xwe got mamo eve tu hûn hewqa wezîrê te û miletê te li vî kurê gera hewa nedît. Ka izna min bide ev çi me dê bibînim. Izna min bide ev çi bibînim. Welhasil ji dihere keça min. Ji here bedilê cilê mêrê xwe li xwe bike, xwe bêxe mêr û bixwe. Xwe bêxin mêr û ji xwe re bixwe kur. Weys. Welhasil diçe. Pîve diçe ew jî diçe diçe seh kiriye keça kê. Ew keçê bedilê cilê jina mêre. Ev keçike destê cilê mêrê xwe li xwe dike û berê xwe dide wê dê çi çi ba wê keçikê. Çi ba yê keçikê ba me ev keçike heya ji xwe re feqîr anî keçikê zehf jî hatiye eboqat tê heye ew qat ezman e. Ew jî dibêje te bavê keçikê jî te xêr e tu hatî va de xort tê delal. Dibêje wela bi sehkê keçiya te heyî ez pî bihatime. Jela keça min ne destê min de ye. Keça min çiqah insanê tê vê dê. Ez ê şêfkê bibem mêhrbaniya vê keçikê yan yê hepkê bide yî gîj bike yê de heşê wî neyî sêrî. Yan jî ew ê hingê qîma xwe pê bîne yê bi jala min dibê. Ev keçike her destê xwe de ne destê min de. Ji ka min bibe wê dê. Demê ev keçike jî nizane keça. Wî kurkê her dibe diçi wê dê mêrê jinkê. Bila jina mêre xwe kiriye kur yanî bedlê cilê mêra xwe diye. Ji ewan meşqa re jinkê. Diçi bo keça vî zelamî keçika gew jî û vî kurkê diştexilîne her da wî de diştexilîne mêrik ji zehf jî hatiye ştexaliyê ve. Ji ya bo ji hojala me ev gêncê he divê him bixwe. Dijala me ev gêncê he divê re bise xwe gênc ji keçika gew didenî. Û heta biçi borê devekê jê re tişt û welhasil wa tiştê temîz dadigirin û hespekê jî didenî lî siwar dikin, dibijî divê xulame hebe bo dewore hera me re bîne. Dijî ez ê xulamkê jî bidim te heta mala hewa û bila bi keçikê re bêye tiştê de keçikê deyne û nî bêye. Ê baş e. Keçikê wî li çevê xwe gerand, xulama anî gala bila xulamê heneyê. Behsa mêrê xwe, mêrê li wê dê bî, mêrê nas dake. Got bila ev heye li vê erdê rûniştî, bila ew tiştê me bîne. Ev goyê got, wextê hûn qîma xwe pê bînî bila ew bîne. Radibise xwe ew vara tê têne kaş kî bajarê têne mê jî têne wey derê wey Diyarbekir wa dibişê diçin xanê. Diçin xanê ê diçin xanê wê ji ev zilamê mêrê wê melîme mêrê xwe mêrê wê wê nas nake cilê mêra lîne. Mêrê ew mêrê xwe diçin otêlê. Ew mêrê xwe diçin otêlê û tiştê xwe jî datînin çê xanê. Xan çê heywan e. Şêv dibije mêrê mêrê ji tu zanî çi ye ji çi ye. Ji te jin heye. Ji ji te jin heye ji ala min jin heye lê jina min kir tişt kê naye. Halbikî jina wê pirsê cî dike. Te jin heye? Ji wala min jin heye lê jina min kir tişt kê naye. Wala ev vê keçikê ve hatibîm qîma xwe min anî. Eva te ji xwe re anî. Dibêje tu zanî eva hewa te ji xwe re anî dinyayê de min avê seh kîlvê hecî pî ve hatin dixane ez ji xwe re bînim lê belê qîm min anî qîm te anî te ji xwe re anî. Welî jina xwe re dibêje ji wî ve jina wî zelam e. Welî dibêje tu zanî çi ye ji çi ye ez ê tiştekê bijim te. Ji kerem ke. Ji tu bihêlbî ev vê gustîlka xwe. Vê gustîlka heye tu bînî navê gustîlka ev gustîlka ev mesela ez ê dax bidem ez ê sohr bikim ez ê vê pişta xwîna te ve deynim ez ê dax bidem bila demxa wê pê paşiya te bixweyî soz bi ev vê jinkê bidem te. Ev te hulî dil ketî û tu pîve çoyê qîm te naniye dil vê dil te mehr ke. Hey ne ji belê ji Xwedê tu xwîna min tevê bi şewitînî Xweda zê de bila min. Xwe bise xwe wê bazinê xwe sohr dike bi vê pişta xwîna wî ve datînî belî di vê de qewara bazinê wê dişewite. Û gustîlka xwe jî li vê lavika xwîna wî ya dide û welhasil dibe sibeh û jinka ew jina wî ya wel wî dike ha. Ew jina wî ya wel wî dike ji wî weyê wê jinê bideyî. Û jini jî eslê wê qîm mêrê wê nayne. Qîm mêrê wê nayne, qîm bi wê aniye. Wê got ke ez mêr im. Ji xwe re aniye. Welhasil jinka cew tîne wê dê dibije derexa ve tu bi devê û ji tu bi devê hevsarê jina xwe bigire be here mal û ez ê bi tenê biçim. Wextê ez hatim ev biçim mal tê jî ji xwe vê zanî biçî mal. Tu zanî ji wê dê biçî mal goyê got ve min jini jî da te. Û deve cî ji te re xatirê te. Ez ê biçim mala xwe niza jina wî ye. Û ev em vê de xwîna te şewitan ew li tev ji te re be. Pere jî û deve jî û jinê jî. Elhasil weke vê ya mesela vê ya Sînanê weke vê ya Sînanê tê tê mala xezîrê xwe ew jî peywa têne. Ji te çi kir te dît te nedî. Ji wala ve min dît min yê bi rê ve neve pîşiya we tê me ve me anî. Heyne got belê. Ew ji xwe tê mala xwe, xezîrê wê jî tu bi xîratî ji te dîtin, ji ala min dîtin ve hatine û wexta bêne. Lê belê elbextê Xwedê nebije tu pîve çûyî. Got ce baş e. Welhasil tê ew ji xwe çi mala xwe oda xwe de rîdinî. Diçe oda xwe de rîdinî. Demê piştî çi oda xwe de rînî nêrive mêrik û jine hatin. Mêrê jine hatin şwê we xulam e. Xwe niza daî mêrik. Yanî niza ew jina mêrik ew jina xwe daî bi rê ve daî. Ji qey mêrê min çûwa mol ez ê em bîkim yê min bibe biçînim mêrê min. Têya mola bavê kure dibije ya bo ji hojal a jin spehî jina xwe spehîtir ji xwe re anî. Ji kurê mola boş e. Demê welhasil tê dibijê ha me ev çûtiya pîsta anî bij min re çûm yê jin spehîtir anî. Dibijê kaban ke bavê xwe bila bêezê te berde. Çine ya ewil. Bavê band ke bavê xwe tê wê dê, xezîrê wê jî tê wê dê. Dibijê heke me ev jin ji te re anî bê tu nika min berdê. Heke te anî bi mehra min tî karî min berdê, baba min qebîl e tu biberdê. Ji bila me xwe kê anî? Ji illeh tê xwîna xwe tasîb kê bi pişta xwîna xwe tasîb kê nîşa bavê xwe xwe zûrê xwe bidê kes xerîb vê dê nîne. Demê nîşê dide ji em ne demla bazinê min e min wê şêvê xanê de vê de xwîna te dax da min got ez ê vê jinkê bidem te. Ew ez bû. Nîka qebîl kir. Û esile vî mezinê malê û jilika wî jî bîn jinê wî. Kêrika min ça nêv deviya rehmet dê bavê hazir û guhdar a. Dibije em ê yekê dibijî navê min Îbrahîm Ozay ya ji Batmanê me. Vê ca em ê yên kin bîjê bes ev ên dirîş em nikarê yanî pîwexte ya. Dibije Zelamkê pîrekê dil ket hevdu. Zelamkê qîskê û gençkê dil ketin hevdu, dila safî, welhasil. Rabîn ser xwe kirin dawet anîn. Xwedê we hez kir ev zelam kêr nehat. Kêr zewaciyê nehat. Kir nekir heft sala heşt sala mal hêviyê kêr nehat nika bi çav bera pîreka xwe da. Pîreka wî got filan kes. Em bigire em yek dine bijî warê bijî. Dibije kêr nehat welhasil keçikê gotî filan kes wela eve me nevî miqamî tu divayî. Gulî çênabe. Xwedê divê tu min berdî. Mêrî jî got filan kes hevqa me li dinyayê de heşhev kirî, hevqa em heşhev dû dikî, ez te berdem îdê dara min nabe. Ema nexwe ve ez jê tiştkê bijim. Jê ka tu bije. Dibije ez ê te li xulamê xwe mehr bikim. Şêv tu ew berê hev dabin. Got roj ji min re be li ba min be, got şêv jî li ba wî be. Tu vê qebîl nakî hema dîtina çava qinya te dile. Got baş e nax. Ji bona xatirê te ez ê xulamê te jî mehr bikim. Got bise xwe xulamê wî mehr dike dimine ji xwe re mala xwe de û zilam zengîn e. Welhasil milk û derê xwe hiltînin datînin pazê wa heye rezê wa heye çiqale wa xweş e. Xulamê we jî dibe mêrê jina wî. Dibe mêrê jina wî Xwedê Teala heft Cara tu welidê ji vî xulamî Xwedê heft kurka dideyî. Her heft kurê bîn mêr, pênc zewicîne mane dido. Welhasil rojkê kurê wê mezin got bavê xwe, Hî niza bavê we ne xulam e, ji we bavê din e. Û jini jî ji ev e bavê we nabije xulam e. Yek jî nizanin. Welhasil rojkê diçin polehiyê, çêrokê daweta dibîjin. Halê polehiya xwe dikin, dasê diçin genim didirîn. Ev zilamê bavê wa û xulamê wa ye. Diçe gur ziwelê çilo datîne ser milê xwe, tîne têş dixine dide gîskê wa, korê wa. Welhasil tê li ber wî erdî re dibûre. Ji bavê va zaroka re dibîje ev ê kêr nehtî. Ji bavê we re jî quwet bi ji te re rehetê bihesayî. Bavê we yê ne yanî ne bavê we yê esîle dije xulamê xwe rehmet dê bavê te rehkêrê pî mayî. Allah Allah. Tu nebijî kurê we yê mezin wê dinê wê deviyê de destmîja xwe dişkêne her du jî nabîne. Demê ew ji xwe dibûre diçe tê gund ew jî li wê kûlika kûla we de dirîna xwe dike, xwelehiya xwe dike. Tê eba bavê xwe dijê bavo dijê ho dijê Xwedê ke ew xulamê me çi got te? Kurê min ma çi got me jî? Got ne got te tiştê got te tişte he îbretê tî de heye. Nebije bo kurê min nizanê je çi got me? Got quwet bi ji te re rehetê bihesoyî te jî got rehmet dê bavê te rehtkêrê pî mayî. Mana vê tiştên mezin jî derdikeve. Got ne kurê min tiştê nîne here pala ya xwe bike. Got wadeniya xwe de dasê dexlê nadin, zat nadin. Illeh tê vê meselê ji min re bîjî. Kir nekir negot. Îvarê enirîn hatin mal. Kurê çekî te hebe. Çekî te ne. Îvarê enirî hatin mal. Got jina xwe Xwedê kurê me îro tiştkî hesa yê çawa be? Yê çawa pê hesa? Got Xwedê el kûlkê de bî ev sebabî xulamê me hat wê dêre bûrî got quwet bi ji te re rehetê ve hesayî min jî got rehmet dê bavê te rehetê rê pîmayî got kurê me tiştkî jî fêhm dike. Xwedê eniriye Xwedê jî an hûnê vê meselê ji min re bîjî hêva şekira bixwin. Dibêje an hûn ê vê meselê ji min re bîjî yan ez ê xwe bikujim. Dibêje ez nizam çi bikê got pîreka xwe xeber kem çi bikê ka rêkê nîşan me bide. Got em ê bîjî bila xwe nekujin. Halbî ser xwe got filan kes xal û mesela bavê te ev e. Xwedê ev bavê her ne bavê te. Ev xulama bavê te. Ev ewlê bavê te vî kêr nehat, bavê te diya te berde xulamê xwe mehr kiriye. Ev zaroyê xulam in ne yê axîn in. Hat dîsa xwe nî ga hêdî ga got bavê xwe were. Em hev xwe qedrê vî zelamê axa digirê û jê re dikê. Xweda em tiştkê nadeyî xulam kirin bavê xwe û diya xwe jî birin çûn ji xwe re xanî çêkirin ketin ser me hîn heyîn dewleta xwe. Deka bigire. Min çêrikê xwe.